Îro em miletê Terbespiyê li vê dirê kom bûne û beldatê wê nakê, derdorayê nakê, hemû miletê wê nakê, bi hemû mukewinatê xwe ve îro em li vê dirê kom bûne. Em meşekê derdixin wan êrîşên hovane îgo ji duh ve li ser bajarokê Terbespiyê û hemû bajarokê Rojava dewleta Tirk êrîş dike, sivîla hedef digire. Bunya me tehtî hedef digire. Merkezê me ê heyewî, ê xedemî wek kehreba, wek cihê xazê, cihê ku milet ser jiyana xwe, debara xwe rojane dike, wana îstihdaf dike. Em derketina em dibêjine dewletê dinyayê ê ku xwe hiqûqnas bînin. Ê ku xwe dibêjin em insana diparêzin. Em dibêjin ka ew dewlet? Ka ew dewletê ku dibê em insana hiqûqê insana ê ê mafê mileta diparêzin. Ka ew dewlet? Wek wê tara deh gul tilbê derdana erdê ji ber ku nîzîkî mewaqeyê wana kê bûn nehiştin ku nîzîkî mewaqeyê wana kê yanî bi insanekî xwe bi muwezifekî xwe ve qîmîş nadê ku bidê bes miletê Kurd ê Ereb ê Siryan tê kuştin. Tê şehîdxistin, tê stihdafkirin ne xem û derda ji war e. Bes em jî ji roja roj de wek miletên Bakur û Rojhilatê Sûrî me pişta xwe bi kesî qewî nekir, me xeta sêyemîn girt, me got em hêz in, me got em insana xwedî îrade ne, xwedî mebde in, em ser fikrê Rêber Apo jiyan bûne, em mezin bûne, me xwe perwerde kiriye. Em hemû natirsin. Bi rastî dih em nerazane heta sibê jî wek miletê Terbespiyê, bes niha em li kolana ne û em ê meşa xwe li dar xin û em natirsin. Û em hemû jî ji çûkê me de, ji mezinê me de, ji xitiyarê me de, ji ciwanê me de, ji jinê me de, dayikê şehîda de em hemû em hazir in ji hilgirtina silahê re jî. Em hemû hêzên cewherî ne ê vî welatî ne, ê vê erdê ne. Em dibêjin em natirsin ji dewleta Tirk. Em ji êrîşê wê jî natirsin. Gelek êrîşê halo hatine ser bajarokê Terbespiyê bi rastî Wek miletên Terbespî xwe isbat kir. Ino miletekî berxwedêr e, miletekî natirsê, miletekî xwedî hêz e, xwedî fikir e. Em ê li hemberî wa sekinin û em ê welatê xwe xweş bikin û gelekî gelekî hêviyê me bi quwetên me ne eskerî hene ê Qesedê, ê YPGê, ê YPJê ku ew bi hêz in û hêza xwe ji dayikê xwe digirin, ji miletê xwe digirin, ji hevalê xwe digirin û em hemû li pişta wan e û ew jî li pêşiya me ne û em pişta wan e û em natirsin. Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Li hemberî dagirkerî û faşîstê. Em rengîn e li bajarê Tirbespiyê me. Em ji ber va êrîşê Erdogan em dixwazin ku em çalakiyeke îro bikin. Meşeke me heye. Em dixwazin ku dinya alem bi hisa me bike û vê meşê bisekinînin. Ev Oros û bi Amerîka em dixwazin ku bisekinînin vî şerî. Ev îro çend roj e belkî heyveke jî êrîş dikir bes ji duh ve gelekî êrîş kiriya yanî ti dernemane ku teqînî lê nekiriya û dinya alem guhê xwe li me girtiya. Em dixwazin ku dinya alem guhê xwe vekê ji me re û ser vê Erdogan vê şerî bisekinênê û em dixwazin ku dinya alem hisa me bike û di zarokê me bi zidehan şevê dî ve em dixwazin ku bisekinên vî şerî û ev nifta me û hemû derê teqînî kire û dizanê û hemdile em natirsin wela ti car em natirsin jê bi xwedê di vê dê ve xira dikin di vê dê ve çê dikin di aliyê dî ve xira dikin di aliyê dî ve em çê dikin yanî em ji êrîşeyî natirsin. Bes em dixwazin ku dinya alem guhê xwe li me vekê û hisa me bikê ku vê çalakiya me jî qebûl bikin û meşa me ji bo bisekinînin vî şerî û ev şer em dixwazin ku werê sekinandin. Spasiya we dikim. Bijî berxwedana Tirbespiyê! Bijî berxwedana Tirbespiyê! Bijî La lil îhtîlal Tirkî! Bimre îxanet! Bijî berxwedana Qesedê! Bijî berxwedana Qesedê! Bijî berxwedana Qesedê! Dikin em dibêjin ev êrîşê Tirko ku ji deh ve ser miletê me, ser bajarê me. Heta jê tê qesfê mezin zarokê me, dayikê me, sihê bizdehana Tirko çi bela xwe daye me. Welatê me ya, karê me ya, ev kar û xebatê me ya. Dewleta Tirko çi bela xwe firotiye vî miletî. Va dayika zarokê wa şehîd xistên, malê wa wêran kirên, dayikê zaroka şehîd xistên. Em vê nakê ji Tirko re çi cara qebûl nakin. Em bêjin em ê heta nuqtek ji xwîna me heye em ê ser piya bin em ê li kolana bin. Ji ber va êrêşê Tirko, Tirko bela xwe ji me nevekê em ser ningê xwe ne. Em bêjine her kesî, her mafekî mirova, her însanekî bext û ûjdanî heye. Ev welatê ku destê wî digirin em wan şermezar dikin, em wan nelet dikin. Ê ku destê wî digirê û destê wî di va êrîşa de heye. Ma ev dewletê dibêjin em mafê mirovan e. Ma çima wacibê xwe narabin? Çima wacibê xwe narabin? Çima Tirko va êrîşa ser me dike û kes dey nake? Ma qey dinya nîne, welat nînin, çiya mafê mirova nîne? Em hêvî dikin her însanek wacibê xwe rabe, li kolana bê, heta nuqte xwîna me heye em ê li kolana bin, em ê meşê xwe kin, em ê şehîdê xwe din û em dem ji Tirko naberdin heta welatê xwe, welat welatê me ye, ne axa wî ye ne axa, axa me ye. Neya wî ye. Her bostek erda me heye şehîdekî me lê ketiye. Em hêvî dikin her kes wajibê xwe rabê, meşê xwe li kolana bin, her kes wajibê xwe rabê, em serkeftinê ji we dixwazin. Di destê Tirka de nemaye, îro roj êrîşî me dike ya. Dixwaze bêje ku di vê herêmê de aramî û îstiqrar nîna, xizmet nîna, kehrebe nîna, av nîna, Pêwîst e ew werin ji bo wî pêşkêş bikin. Pêwîst e ev gel koçber bibe berê xwe bide derve. Bi armanca ku gelê me bitirsêne, bi armanca ku guhertina demografî di herêmê me de bide çêkirin. Ji bo wê dewleta dagirker ya Tirka îro roj êrîş dike ya. Taybet bajarokê me Tirmespî duh û pêr şevê dîtir di bin qesfê de bû. Di bin topan de bû. Ji azmana ve dihatin. Çima? Ji ber ku êdî dewleta dagirkeriya Tirkan nikare bejahî de were. Bi ser neketin di siyasetê xwe yê tinnekirinê de. Dixwaze bi vî şêwazê nû û pêşketî ku teknîk û azman û balefiran bi kar têne ye. Ji bo wê ez taybet bêjim ew di tirsa û xwestina şikandina îrada me de jî bi ser nakeve ye. Tenê nameya me ji bo Erdogan û dewleta dagirkeriya Tirka ve ye. Şevê dîtir zarokê Tirbespiyê top û teyarên wan bi kamîrê xwe disewirandin. Digotin em ê xine belge li beramberî rûreşiya dewleta Tirk û raya giştî em ê derxin. Nikarîbûn wan bitirsênin. Nikarîbûn vîna gelê me bişkênin. Ji bo wilo rojî îro roj em ser piyana. Ez bi xêrhatina we dikim. Ez heyatê ya Şehîd Nûbar û Şehîd Lewend im û em va êrîşê Erdogan şermezar dikin û em neelet dikin û ê destkê jî di diyê de em neelet dikin. Me ev qa dewletê navnetewî di welatê me de ne ser erd û axa me ne. Me nabê çima hûn halo li vî miletî dikin. Heta kengî ji wa re qey. Xwedê çi qa me qesif kin, çi qa me bigirin, çi qa me bikujin, çi qa me bikine hebs û zîndanan de em ji dû virga xwe navegerin, em dû şehîdê xwe serokê xwe navegerin. Heta em sax in, em şehîdê xwe re ne û em ba xwe xwe ve girêdayî ne. Xwedê em ha belkî niha bavêjê me, em netirsan jî. Belkî em niha li vê dê kom bûne jî yanî tirsayî nakeve dilê me ku bavêjê me jî. Bavêjê me jî bê minet e, dijmin e. Lê bes ez wayê li dû nelet dikim ê ku pêşiyayî divekin û ê ku destûrayî din ku va êrîşa tênê ser me. Û em sond dixwin roja ewilî ve me sond xwariye xwîna şehîdê xwe û serokê serê serokê xwe got em dev ji axa xwe welatê xwe neberdin û em baz nedin. Erdogan ji bavê xwe de bê minet ez çi dikê bere bike. Nîşana azadiyê li jor, ala me li jor. Ev êrîşê duh li seranserê Bakur Rojhilatê Sûriyê çêbûne bi rastî yanî êrîşên dij mirovahî ne. Ev armancgirtina weke dibêje ev saziyên xedemî weke em bên cihê kehrebê, cihê niftê ev hemû saziyên xedemî ne yanî ev gelek te'del sîvîla dike. Aniha pirsgirêkên roj bi roj wê derkevin ji sîvîlan re. Yanî êrîşên hovane bûn, êrîşên weke dibê êrîşên gelekî giran bûn. Em bên ev yên talîb bi taybet li ser Tirbespiyê jî hatine çêkirin li Dêrikê jî yanî bi rastî gelek tirs di nav malbata de çêbû bi taybet jî em bên weke zarok ev rewş gelek li ser wa giran bû tirs çêbûn ji ber wê tirsê jî wê gelek nexweşî bi zarokan re jî demên dirêj de çêbibin. Lê ema weke em bên weke milet weke dayîk Erê çiqas bê baweriya me bi hêza me heye lê ema em dîsa va tiştî em yani weke dibêje em rexne dikin em bang li weke dibên ev navendê navnetewî dikin ev ê dibêjin em mafê mirova diparêzin ka wîn li ku derê ne ewqa êrîş bi ser Rojavayê Kurdistanê ve tên ewqa êrîş bi ser sivîlan ve tên ka we çi kiriye heta niha. Lê dîsa em bêjin an duh weke dibê êrîş hebûn duh bombe avêtin duh binasaziyên mirovahî weke dibêjê dest girtin hedef. Lê ema îro weke gelê Tirbespiyê û hemû gelên di nav Tirbespiyê de em hatine em ê tevlî meşa xwe bin. Her wer em ê banga xwe bikin em ê bangên weke dibê bi Navendên sifîr ev mafê mirov e em bangî wa dikin em ê bêjin em hene û em ê her hebin û bila nebêjin weke ew dixwaze bi êrîşekê bi di êrîşe em ê Rojava vala bikin em dev ji axa xwe naberdin û em ti carî Rojava nahêlin û em ê hebin û her wer em ê hebin û em ê bimînin û bijî berxwedana YPG'ê bijî berxwedana Qesedê. Û em wek miletê sivîl em ê li pişta hêza xwe bin û em ti carî dev ji axa xwe naberdin.